فرماندارێکی هەسەدێ ji Rûdawê re ragihandiye. Hesedê di destpêkê de dê di nava sê firqeyên leşkerî de û çend lîwayên serbixwe de di nava wan de lîwayek ji bo yekîneyên parastina jinê YPJ di nava artêşa nû ya Sûriyê de cih bigire. Fermandarê Lîwa Bakur Demokratîk ya Hesedê Ebu Emer İdlibî hûrguliyên civîna dawiyê ya di navbera şanda leşkeriya Hesedê Wezareta Bergiriya Sûriyê ji Rûdawê re eşkere kir. Li gorî gotina fermandarê Lîwaya Bakurê Demokrat ya Hesedê Ebu Emer İdlibî civîn bi armanca bi pêşxistina riya danûstandinan komîteyên pispor ji bo yekxistina leşkerî û ewlekariyê bi asteke bilind ya berpirsayetiya niştîmanî hatine birêvebirin. Ebu Emer İdlibî amaje bo yekê jî daye ku Hêzên Sûriya Demokratîk dê di çerçoveya pêkhateyên artêşa nû ya Sûriyê de li wê derê cih bigirin ku ji sê firqeyên leşkerî û çend lîwayên serbixwe pêk tê di nava wan de dê lîwayeke taybet hebe ji bo yekîneyên parastina jinê YPJ. Ebu Emer İdlibî daye zanîn her çi qas navê Hêzên Sûriya Demokratîk weke nîşaneke şeref û rûmetê dimîne, guhertina nav dê ji bo qonaxa nû ya avakirina Sûriye guncaw be. Herwiha ev serkirdeyê Hesedê li ser çarenivîsa fermandarên payebilindiyên leşkeriyê di nava Hesedê de di bersiva pirseke Rûdawê de dibêje ev mijar dê bo wan danûstandinên teknîkî û leşkerî bimînin bi awayekî ku armancên peymana dehê adarê pêk bîne. Lîwaya Bakurê Demokratîk jî dê weke beşekî resen û damezîneriyê Hesedê dê bibe beşekî mekanîzmên yekbûn û yekxistinê. Ji bo bicihînîna peymanê dawiya îsal weke dema dawî hatiye diyarkirin lê İdlibî te kes dike ku ev ne demeke pîroz e dibe ku ji bo destxistina encameke rastîn were guhertin jî. Herwiha İdlibî di bersiva pirseke din de derbarê girtina xalên derbasbûnê yan jî deriyên di navbera navçeyên rêveberiya xweser û navçeyên hikûmeta Sûriyê de ku hin medya behsê dikin wî red kir ku Hesedê ti deriyên sînoriyan jî xalên kontrol û derbasbûnê girtibe dibêje ew li dijî tedbîrên ku zerer û ziyanê didin jiyana welatiyan û herwiha ya bazirganî jî.